Meryem. Eşi Mirza. Emeği ilo peşbirkeke bileydim. Ka em şartın peşbirke kuhtari bakın. Erê zarokno. Şertê pêşbirkê ev e. Herkê deqeyek we heye. Ez ê tîpekê ji we re bibêjim, hûnê bi wê tîpê peyvekê çê bikin. Peyva ew got bi kîjan tîpê biqede, hûnê bi wê tîpê peyveke din çê bikin. Ger peyv nehatin bîra we, hûn carekê tenê dikarin vêjin pas û derbas bikin. Bi vî hawî kî pir peyva çê bike, ew ê qezenç bike. Kî vê pêşbirkê wenda bike, ew ê wê lîmonê biguvêşe û vexwe. Hûn amade ne? Ez amade me. Eşi amadım. Tamam Meryem, em pêşbirkê bi te dest pê bikin. Peyva te re. Rex. Xoşik. Kêr. Rewşe. Var. Rojava. Agır. Rabia. Ava. Pas. Car. Roşlat. Tar. Erê Meryem, deqa te tişe bû, te bi gişî 12 peyv çêkirî, em ê îja derbasî Mîrza bibin. Mîrza tu amade yî? Ez amadım. Tîpa te şe. Şer. Roj. Jir. Ri. İro. Oğur. Raveste. Ev. Vır. Rojlat. Tağ. Gar. Rojava. Agır. Reş. Şer. Revşi. Revşi. Eving. Garız. Sar. Rast. Tip. Pır. Erê Mîrza, deqa te jî tişe bû, te bi gişî 22 peyv çêkirî. Meryemê jî 12 peyv çêkirî. Bi vî awayî Mîrza qezenç kir, Meryemê wenda kir. Meryem wa lîmon ber te yê. Hatta o diye kadın emanet Xuda ben.